Cejna Newrozê li we hemiyan pîroz be. Li buharê Newroz xweş dibe, şa dibe, geş dibe. Gul û nêrgiz û sîsin vedibe. Bi wê rengên gulan û sîsinan jiyan bi tevayî xwe dixemilîne. Newroz cejna berxwedanê, vêxin agirê Newrozê. Rast e. Lê ji niha û pê de vêxin agirê hezkirinê û yekbînê di nav xwe de çêbikin û di nav xwe de zêde bikin û her yek li gor tiştî zanê bikin û bi hev re welat çêbikin û pêş xwînin û xwe biçûk nebînin ji ber ku Xwedayê erd û ezman bi we re ye û li kêlek we sekiniye û bi destê we jî girtiye. Nîşan û nemûne heta roja îro em hene û jiyan bi tevayî me nas dike û carek din nîşan û nemûne bi hezarsalan heta roja îro em bi cejna Newrozê şa dibin û cejna Newrozê bi xwe bi xwe ji me re şedaliqiyê dike a nîşanê dide me ku em xwedanê dîrokek kevnar in û xwedanê welatekî pîroz in û navê xwe Kurdistan e. Îcar xwedan hiştiye ku cejna Newrozê di nav me de bimîne de ku dîroka me û kultura me û welatî me hinda nebe. Ev nîşan e ku Xwedê bi me re ye û li kêlek me sekiniye û destî me jî girtiye. Îcar her kes ji yolî xwe ve xizmet gel û welat bikin. Û li bendê hevdu nesekinin. Her kes bi ya zanê bikin û di rih de yek bin û li pê rih herin. Û bavê û bav û kalên me ji me re Newroz çêkirin. Newroz tê weteya roja nû. Îcar ji niha û pê de her tiştî di nav jiyana xwe de nû çêbikin û xwe biçûk nebînin û welat şên bikin û pêşxînin. Îcar cejna Newrozê li we hemiyan pîroz be û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.